Li bajarê Hesekê Komeleya Xewn ya Xêrxwaziyê helmeteke komkirina dermanan ji bo Efrînê li dar xist. Niha bi niyaza wan dermanan ji bo birîndar û nexweşxaneyên Efrînê bişîne. Destpêkê Evîn da Şêxê Mûriska qismê eleqata din Komela Xewn bajarê Hesekê. Em wek Komela Xewn me xwest em şirîkê miletê xwe yê Efrînê bin di êşa wan de. Em cizek ji wê êşê bin, em karîbin alî wan bikin, em hefkekî êşa wan texfîf bikin li ser wan. Em bi wan re alîkar bin, em bihêlin birînê xwe, em birînê wan bi derman bikin û birînê xwe ji bîr bikin. Me wek vê komelê me mubaderak çêkir, em dermanna bikirin, dermanna bi hev din jî û em bişînin miletê xwe yê Efrînê re piştî muwafeqa Mekteba Şûn Munezemat û Hey'a Seha jî û bi tensîq maa Hîlal Ehmer li Kurdê. Me qaymak hazir kir bi îşrafa atibba muxtesîn û seyadîla jî. Ji vê qayma xwe me karîbûn dermana gişa ê tundûnê qaymê de em bi hev din. Giştik musekînat, derziyê îltîhabata, sîromat, mueqîmat, bovîdon, heta hebin dil, sikerî. Derman anî anîne taban bi îşrafa dixtora û ji û mixbera me anîne ji bo em biqedimîn ji vê Ahlê me Efrînê li ino gelek derman ji wan lazim in. Di vê halê de di nexwest derman cem wan çîbûne, edwê cem wan kêm wan em dixwazin derbas bikin.